Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja, selama Xweda, rehmeta Xweda, bereketa Xweda, ef û mexfîreta Xweda li ser we bê û li ser temamê musulmana bê û li ser ehlê we bê înşallah. Belê em dîsa ji bernama Hedîsa Resûl em li huzûra hevdû ne, em ê hedîsê xwe bidomînin înşallah. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qale, qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, Men yuridillahu bihi xeyran Yusib minhu. Belê, sedeqa Resulullah. Ebu Hureyre radîbûna Xuda lê bê, ev hedîsa anêkê ji Pêxemberê Xuda rîwayet kiriye, qale, qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dibê Pêxemberê Xuda got, Me yuridillahu bihi xeyran yusib minhu. Xudayê Teala Xêra kî bixwazê, bixwazê xêrê bidê kî, wî nakê digerînê ji ehlê musîbetê. Yanî musîbet têne serê wî nakê. Ne ku vêga di nav me de yekê ku nexweşiyekî li ser canê wî weya musîbetekî li ser malê wî nakê weya ji ser min ser ewladî wî re tê, gelek cara me bihîstiye dibêjin ya Rebî ma me çi kiribû? Yanî weke ku Xwedayê Teala dixwaze zararekî bidiyê de yanî bêje sûcê min çi bû ku te tu vî cezayê hanêkê bidê min. Bi çavê ne bi çavê rehmetê, ne bi çavê mukafat, ne bi çavê xêrê li musîbetê em dimeyzênin. Em bi çavê ceza li musîbetê dimeyzênin. Yani ji me were qey ku musîbet sadece îbaretê ji cezayê ne. Ji aciziya Xweda ji însanekî aciz bê ji musîbetê wisa. Hev di heqîqetê de ne wisa ye. Lewra ku wisa bûna wê hingî musîbetê pêxembera ji yê ummetê wê ne zêdetir bûna. Ê halbik em dimeyzênin pêxember ji her însanî zehftir Xweda musîbet, êş, elem, îmtîhan ayîne serê wan akê. Demekî mesele nebûyî şekliya. Îce gereka evana di halê musîbetê de tabî ev tişt zehf nayêne bîra me. Wê kêlîkê ew Êşa ku em bêjin ketiye dilê me de, ji ser wê musîbeta ku hatiye serê me, ji wê nake, şeytan nahêle ku em tiştê xêr werine serê me û em wî çavî meyzênin. Ji bo me ji wê xêrê mehrûm bihêlê, şeytan va tişta ji bîra me dibe, nefs va tiştê hanêkê ji bîra me dibe. Halbikî hingê em li Pêxemberê Xweda guhdarî dikin, Pêxemberê Xweda gotiye, Kesê ku Xweda xêra wî dixwaze musîbetê tîne serê wî. Yanî Ya ji bo ku ew însan hişê wî werine serî wî. Mesela carna em guneha da em xwe noq dikin yanî hinga çiqa xweşî li ser me zêde dibin, nîmet li ser me zêde dibin weke ku îce nefsa me me xafil dikî, Xwedê nayê bîra me, îbadet nayê bîra me, îce em dikevine nava guneha da, em di wa xweşiyê dinyayê em xafil dibin, em dikevine tehlûka mezin da, bi wî halê me hene hizûra Xweda, neûzûbîllah helaka. Îca Xwedayê Teala rehmê li me dike. Naxwaze bi wî şeklî me bînî hizûra xwe. Dixwaze hişê me bidê serê me. Dixwaze ku me şiyar bike ji wan xeflatê ku bibine sebebê helakê. Xwedayê Teala çi dike? Musîbetekî tîne pêşiya mirov ji bo ku em bizanibin nefsa me zeîf e. Ji bo em bizanibin bê çiqa em bêqîmet in, bê çiqa em bêquwet in, bê çiqa rehma Xweda li ser me zehf e. Eger ew sihetê ji me bistînê ma qey ka em nikarin ser mîqropekî îdare bikin. Yanî hinga ku ew nîmetê xwe ji me bistîne, em mêzên tiştekî me nîne. Em bi quwet in li ser hemlê xwe ne, gava ku em bi hindikayî nexweşiyek tê serê me em ji çoka dikevin, em ji nav cihanikan rabine ser xwe. Yanî bi vî şeklî hanêkê aslında em hişê me tê serê me. Yanî feydekeke musîbetê jî ev e, Xwedayê Teala hişê me tînê serê me pê. Bizan bê em çi ne, em kî ne, em ji bo çi li vê dinyayê ne, Rebbê me çi ji me dixwazê qene, em wezîfeyê xwe bikin û bi wî şeklê herine huzûra Rebbê xwe. Gelek cara jî Xwedayê Teala ji bo ku mukafatê me mesela li ser me zêde bikê, nîmetê xwe li ser me zêde bikê, yanî ucreta me zêde bikê, Xwedayê Teala musîbeta didê me. Ji aliyekî ve jî Xwedayê Teala va musîbetê hanêkê çi dikê? Gunehê me efû dikê, mertebê me bilind dikê. Yanî gelek musîbet weka ji îbadeta zehftir kar pê li me dibê. Hinga ku em ser hemdê xwe bin û em şikurê Xweda bikin û em bi sabir bin û mukafat ji Xweda bixwazin. Ji ber wî qasî Pêxemberê Xweda jî dibêje dibê kesê ku Xweda xêrayê bixwaze musîbetê didiyê de. Çima? Muheqeq ji van û ê weke va tiştê ku me nehejmartin jî kar tê de hene di musîbetê de. Ha ev xêr e malûm e. Dêmekî ingiya ku Xuda musîbetê anî ser însanekî ehlê îmanê eva xêrek di diyê de. Ya bi vî şeklî ya bi şeklê dî ya bi şeklê dîtirê Xudayê Teala wî şiyar dike ve xêr ev jê re xêr e. Hingiya ku em va musîbeta ser me ve nayê tedî em dikevine xefletê de. Belê. An Enesin qale qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yetemenneyenne ehadukum el-mewte li durrin asabehu. Gava ku yek ji we, Pêxemberê Xuda gotiye, gava ku yek ji we nexweşiyek yanî zararekî da we, zararek gihate canê we, gihate malê we, ewladê we, seb vê nake ji bo vê eziyetê, ji bo vê êşa wê nake, çi nekin? Temeniya mirinê nekin. Mesela gelek cara em leqayê va tiştê hanêkê dibin, însanin hene, Mesela en nêzîkê me ne, en nêzîkê me ne nexweş dikevin, tiştekî wa bi dinyayê venamînê, ji îbadet dibin, ji xwarin dibin, ji vexwarin dibin, ji eziyetê pê ve tiştekî nabînin. Em bi xwe dahî yanî em temenî dikin bê Rebê xwezî te emanetê xwe standibane ji vî halî xilas kiribûne. Weya ew heta ku hişê wan serê wa bê dibê Xwedayê Teala yanî emanetê xwe ji me standibane û em ji vî halê hanêkê xilas kiribane, ji vê eziyeta hanêkê xilas kiribane. Çunku tiştekî ku pê keyfxweş bin ji nimetê dinyayê artix nemaye. Halbukî weke ku beriya vêga jî me ji hedîsê Pêxember selam hîn kir, yanî madem musîbet rehmet e, madem musîbet mukafat e, madem musîbet ez ji te re bêjim sebebê efwa guneha ye, madem musîbet ez ji te re bêjim sebebê rehma Xuda ye, wî wextî heta madem musîbet li gor hedîsa Resûlê Xuda dawiya wê nake cennet e. Hinga ku insan bi sebir be û hinga insan heqê xwe ji Xweda hêvî bike, wî wextî Pêxemberê Xweda dibêje ji bo hûn ji van nîmetan mehrûm nebin, sebir bikin li ser musîbetê û temeniya mirinê, çunku mirin ancak va insana ji vî tiştê hanêke hinga ku xilas bike, çare dimeyne mirin, wê mirinê temenî nekin. Lewro gava hûn bimirin ev nîmet jî xilas dibin. Yanî efwa guneha, ez ji te re bêjim tobe kirin, ez ji we re bêjim mukafatê we bilindkirina mukafata sîlkirina gunehê we û werhasil heqkirina cennetê ev hemî nîmet in. Ji ber wê qas bo ku van nîmetan mehrûm nebin, ev nîmetê hanêkê daha zêdetir bidomin, zêdetir bibin, sabir bikin. Mirinê temenî nekin. Fe in kane labudde fa'ilen fa'ilen felyekul. Ama yanî tiştekî wisa hate serê we ku başqa riya we nemaye, çara we nemaye, hingî çi bikin? Bibêjin. Nebêjin ya Rebê me bimrêna. Allahümme ehyinî ma kanet el heyatu xeyran lî. Ya Rabbî heta ku saxbûnî, heyat ji min re bi xêr bê, ya Rabbî tu min sax bihêlî. Ve teweffenî îzâ kânetil wefâtu xeyran lî. Ya Rabbî hînga ku mirin ji min re xêrtir bê, ya Rabbî tu min bimrênî. Wexta ku mirin ji min re xêrtir bê tu wî wextî min bimrênî, wexta ku saxbûnî ji min re heta ku xêr bê ya Rabbî tu min sax bihêlî. Yanî vî îşî bi hêviya Xwedê ve em bihêlin. Tu zanê ya Rabbî. Ez nizanim vêga di vê musîbeta hanêkê de me. Gelo mirin min ji vê musîbetê xilas bike ji min re xêr e? An ez nemirim ev musîbeta hanêkê bidomê di muqabilê vê musîbetê de ucretê min zêde bibin ji min re xêr e? Heyatê ez bimênim ji me re baş e an ji mirin ji min re baş e? Tu çêtir zanî ya Rebî. Madem wisa ye eger ku saxbûna min ji min re xêr bê, tu ji min çêtir zanî, wî wextî min heta ku xêr bê tu min sax bihêlî. Eger ku mirina min ji min re çêtir bê ya Rebî xêrtir bê, wê wextî tu mirinê bêxê nesîbê min. Yanî tu vê qerarê bide ya Rebî. Em weke ku ne em qerara xwe bide, em bi hêviya Xwedê ve bêlin. Çunku Xwedê ji me çêtir zanê. Gelo saxbûnî ji me re baş e an mirin ji me re baş e. Li ber wê qasî eger ku mirov bêjê jî mirov kêlîkekî hate nuqtekeke wisa ku mirov vê duayê bike jî mirov bi vî şeklê hanêkê Mirov dua bike înşallah wê ji mirov re xêrtir be çunku el xeyru fî mextarehu Xuda di heqê me de çi tercîh bike ew ji me re xêr e. Ne ku em ji xwe re tercîhê bikin. Ya Rebî filan tiştî bide. Nexêr. Ya Rebî tu mirina min eger ji min re xêr be tu mirinê bêxê nesîbê min. Saxbûna min heta ku xêr be ya Rebî tu saxbûnê bêxê nesîbê min. Bila Xuda ji me re vê tercîha hanêkê ew ji me re çêtir zanê. Belê. An Ebî Ebdillah Xebbab ibn el-Eret qale şekewna ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Abdullah Xebbab, Xebbabê kurê Eret meşhûr e ji sehabiya ye. قال شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وهو صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة في ظل الكعبة. Dibê di wî esnayê ku li Mekkehê em hindik bûn û muşrika îşkence li me dikir û eziyet li me dikir, sureklî musulmanê ku îmana xwe eşkere kiribûn û heta êvara eziyet li wa dihate kirin û hemî kole bûn û îşkence li wa dihate kirin û weke Bîlal, weke Suheyb, weke Xebbab. Dibê em di halekî wisa artıq me hew îdare dikir. Em rabûn çûne ba Resûlê Xuda aleyhissalatu vesselam ku em şikayeta halê xwe bikin. Em bêjin ya Resûlê Xuda hal û meseleyê me ev e. Resûlê Xuda jî dibê ew çi kurkê xwe danîbû weke balgeh danîbû ber serê xwe li ber seha Kabê bû. Neyzênin. Pêxemberê Xuda di tu wextî de terka Kabê nekiriye gelê musulmana. Di en rojê zor û zehmet de dahî Kabe nava wê nake tije pût bû devlî tevlî vî qasî jî Pêxemberê Xuda terka Kabê nekiriye îbadetê xwe li ba Kabê kiriye û daîma dora mala Xuda çunku Kabe mala Xuda bû yanî xwe ji mala Rabbê xwe dûr nedikir. Maalesef îro em dawa Xuda dikin, em xizmetkariya Xuda dikin ke ennehu lê belê em nêzî mala Xuda zehf nabin. Îbadetê me, cemaeta me, limêja me zehf ne li mala Xuda ye. Yanî halbukî tu hemî ferahî Tengayî jî tune ji bo ku em herine wê. Em îzin Pêxemberê Xuda dimeyzênin di wê kêlîkê de îlkû bû li ber Kabê bû. Pêxemberê Xuda xwe nexistibû mala xwe de. Li ber Kabê bû, eshab têne ba li bêya Resûlê Xuda hal û meseleyê me ev e, ev em hew îdare dikin û ji me re ka dua bike weya rêkekî Xudayê Teala nîşanî me bide em vê îşkenca hanêke hew îdare dikin. Dibê me çû şikayeta xwe li ba Pêxember selam dikir. Fequlna ela testensiru lena got ya Resûlê Xuda ma qet yardima Xwedê ji me re naxwazê. Yanî ka ji Xwedê bixwaze ji bo Xudayê Teala yardimek ji me re bişînê em vî şeklê hanêkê hew em karin îdare bikin. Ela ted'una ma tu ji me re ted'u lena ya Resûlê Xuda ma ka tu ji me re dua nakî ji bo Xuda yardimek ji me re bişînê qene min ji vî halê hanêkê vê tenga hanêkê me xilas bikê. Bi vî şeklî em çûne ba Pêxemberê Xuda me bi vî şeklî şikayeta halê xwe ji Pêxemberê Xuda kir. Feqale Pêxemberê Xuda ji me re got قد كان من من قبلكم يؤخذ يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض فيجعل فيها ثم يؤتى بالمنشار فيوضع على رأسه فيج فيجعل نصفين. Yaw dibê hûn çi ecele dikin? Çima hûn ji va musîbetê hanêk hewqa şikayet dikin? Û ya Rebî ka ya Resûlê Xuda ji Xuda bixwaze me ji vî halî xilas ke ev çi ecela we ye? Halbukî berî we va ummetê dîtirê de ê ku xwe bi dînê Xuda digirtin, kafira çi dikir? Însan hebûn, kafira erd dikola, wa têxiste nava erdê de û çi dikirin? Belê, feyuhferû lehu fil erdî û feyuc'elû fîha, erd dikolan, wa têxistine nava erdê de, thumma yu'te bil minşarî, û pey re jî bi çi dikirin? Bi xîzarê, feyuda'u ala ra'sîhi, dayîne ser serê wî însanî, feyuc'elû nesfeynî, têxistine du qet, bi saxîtî. Însanê beriya û hebûn, ehlê îmanê, neyarê wa nakê, Ne weke wa ji te re bêjim bi kevrek dayîne ser zikê wa weya bi qamçiya li wa dixist weya wa tî dihiştin û birçî dihiştin û falan fîlan. Hûn behsa vê dikin halbukî beriya wa ê û tiştê wisa hebûn. Van ummetê dîtirê de însan wisa hebûn ehlê îmanê neyarê wa nakê wa têxistina erdê erd kolan wa têxistina erdê de û erd li wa dane hevdû û bi xîzarê dayîne ser serê wa nake heta binê piyê wana wa têxistina du qet weke ku tu darekî bêxê du qet. Belê, we yumşetu bi emşatil hedîdî û çi dikirin bi şeyê ji hesin, bi şeyê ji hesin ma dûne lehmihî we azmihî wisa wa goştê laşê wan nake ji hestiyê wan nake tayîne xwarê. Hinek insan wisa hebûn, saxîtî, şeyê hesin, Goştê wana ket xiritandin, goştê laşê wana kiş, hestiyê wana kî bi saxîtî dikirin û bi vî şekî wa eziyet li wana kê dikirin. Tevlî vî qasî jî ma yesudduhu zalike an dînihî û van însanê hanêkê dîsa jî terka dînê xwe nedikir. Dîsa jî terka dînê xwe nedikirin, qîma xwe bi vê eziyetê tanîn, bi vê îşkencê tanîn û terka îmana xwe nedikirin, dîsa ji yekîtiya Xweda pê ve tiştekî dî qebûl nedikirin. Wellahî Pêxemberê Xweda dewam dikir bi sûnd xwin bi Xweda. ليتمنى الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت. Dibê wallahi ez sond dixwim wê Xudayê Teala ecele nekin. Wê Xudayê Teala vî dînê hanêkê temam bikê. Wê vî dînê hanêkê hakim bikê. Hûn îro hindikê hûn çend hebin eziyet li we tê kirin yan ji we were qey ku wê heta hetayê bi vî şeklî bê. Nexêr. Wê Xuda vî dînî zêde bikê, wê Xuda vî dînî pêş ve bê, wê Xuda vî dînê hanêkê hakim bikê. Heta wê rojeke wisa werê Însanekî li hes heywana xwe siwar ji San'ayê heta Hedramewtê wê di rê herê bi xwe re bi tenê wê wê rê herê la yexafu illa Allah we dhi'be an ala ghanemihi ji xeyrî ji tiştekî natirse yanî kesekî ku eziyetê bidiyê de wê netirse hewqa edaleta Îslamê wê her derî bela bibê merhemet wê li her derî bela bibê biratî wê li her derî bela bibê însan ji wê ji însana netirsê Wê dînê Xweda bikeve vî halî de û wê wisa bê ku însanekî hewqa ji rêkekî dûr û da gava ku herê dayî ji tiştekî netirsê, ji xeyrî ku gurek werê bikeve pêşiya wî de heywanê wî nakê bixwê, ji xeyrî vê nake bê ve tiştekî ku jê bitirsê wê nemîne înşeallahu teala. Welakinnekum seta'cîlûne welakin hûn zehf ecele dikin. Pêxemberê Xweda ji sehaba re dike. Hûn zehf ecele dikin, ecele nekin, sebir bikin, mucadela xwe bidomênin, muheqeq wê Xwedayê Teala vî dînê hanêkê hakim bikê, wê ev dînê hanêkê xweşiyê li erdê, edaleta Îslamê li erdê wê bela bibê, wê emniyet çêbibê, wê guven çêbibê, wê hejêkirin çêbibê, wê selametî çêbibê, wê sulh çêbibê. Yanî ecele nekin, wê ev rojê hanêkê wê werin. Lê belê mesela ê beriya we jî ev tişt hatine serê wan kî halo jî li wa dihate kirin, halo li wa dihate kirin, goştê wa pişa dihate xertandin, xîzara dihatine qetkirin, parçekirin jî dîsa jî çi dikirin dev ji dînê xwe bernedan û ecele nedikî ce hûn jî ecele nekin vî şeklê hanêke tabî pêxemberê Xweda eshabê xwe motîve dikî, eshabê xwe teselî dikî ku ev gereke di halê musîbetê de mirov terka Xizmetê xwe neke ji ber wan musîbet û nexweşî û belayê ku têne serê mirov, mirov terka cîhadê neke, mirov terka xizmetê neke, mirov terka heqiyê mirov neke, terka emrê bi qencî men'a ji neqenciyê mirov neke, terka îbadet û taetê Xweda neke, yanî ji bo ku zehmetî tê serê mirov, yanî bê zehmetî ev tiştê hanê ke mukafatê mezin tune. Hinga ku mirov va tişta bike, adeta ji roja ewil Xweda a dinya ava kiriya, ê ku xwe bi Xweda girtina hatine îmtîhan kirin, Di muqabilê van îmtîhanê hanêkê de wa jî sebir kiriye û mukafata wa zêde bûye û Xwedayê Teala cennet we'd daye û ji wan kire û ucreta wa li ba Xweda zêde bûye û karê wa zêde bûye. Ev îş bi vî miqamî ye gelê misilman e. Hînga ku em îşekî bikin û tê de nexweşî tune be, bela tune be, westandin tune be, tirs tune be, musîbet tune be ku sabê qenc û neqenc ev nayêne fêmkirin. Her kesê xwe bi qenciyê bikirî. Ama ji bo ku ev îmtîhan hene însanê qenc û neqenc ev têne veqetandin, ê ku rast in ji Rebbê xwe re, Rêya xwe dimeşînin û çavê xwe ji va tiştê hanêkê re digirin û sebir dikin ser va musîbeta çunku dizanin di dawiya wênakê de Xwedayê Teala mukafatê mezin ji wa re hazir kirine. Îca em jî gereke ji van xusûsê hanêkê yanî dixwaze musîbetê me ji bo ku em xizmeta Îslamê dikin Dixwaze ev musîbetê me ji vê dibin bila bibin û dixwaze jî ji bo ku herhang bi şekîl de mesela musîbetek bi serê me re hat her hal û kar de gerek em ji qenciyê terka qenciyê nekin, terka îbadet taat nekin, terka hemdê Xweda nekin, terka sebrê nekin ji bo ku Xwedayê Teala wan mukafata bidê me çunku di îmtîhana de muheqeq ama muheqeq Weke ku va hedîsa hanêkê de em dixwînin, em dibînin ücretê mezin heye, karê mezin hene weke ku Pêxemberê Xweda gotî yanî muheqeq muqabilê musîbetê hinga sebir werê kirin cenneta Xweda ye. Maqê cenneta Xweda ne hêja ye ku em li ser va tiştê hanêkê em sebir bikin. Belê gelê temaşevana em naxwazin sohbeta xwe zêdetir dûv dirêj bikin. Em careke dîtirê hatin Dawiya bernama xwe heta bernamekî dîtirê de em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Selama Xweda, rehmeta Xweda, bereketa Xweda li ser me û we tev de bê. Xwedayê Teala me hemiya ji bela û musîbeta muhafaza bike. Ku tiştê ku zêdeyî quweta me bin, nexweşî û musîbetê ku zêdeyî quweta me bin û bibe sebebê bêsebriyê Xwedayê Teala neyîne serê me. Me bi tiştê zêdeyî quweta me me îmtîhan neke. Lê belê gava ku Xwedayê Teala Bela, musîbet, nexweşî, tiştêkî eger ku xwest bidê me jî, Xwedayê Teala sebrê bidê me, Xwedayê Teala hemdê me bi hemd bi me nedê ji bîr kirin, Xwedayê Teala sebrê bi me nedê ji bîr kirin ji bo ku ew xêra ku Xweda dixwazê bi wê musîbetê bidê me ji bo ku em ji wê nakê. Mehrûm nemînin. Belê we amîn we axiru da'wana enelhamdulillah rabbil alemîn. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.